of Elimination of Violence Against Women, which marks. Li bajarê New Yorkê bi Rêveberiya Jinên Kurd re ji bo Roja Navneteweyî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Hember Jinan çalakiyek hate lidarxistin. Di çalakiyê de pirtirî dirûşma Jin Jiyan Azadî hate gotin û peyamên piştgirî ji bo jinên ku li Îranê çalakiyan li dar dixin hate şandin. Her wiha di çalakiyê de zêdetir bal hate kişandin li ser têkoşîna jinên Kurd. There's a whole knowledge production on this called Jineology. Di nav civaka Kurdan de derheqa Jineolojî zanabûnek heye. Ji ber vê yekê dirûşmê Kurdan ev e ye Jin Jiyan Azadî. Ev slogan li hemî herêmên Kurdistanê her wisa li dewleta emperyalîst ya Îranê jî tê bihîstin. Gelek giring e ku tê dîtin jinên Kurd di rêza herî pêşiyê de têkoşînê dikin. Long live Kurdistan! Wekî ku tê zanîn Roja Navneteweyî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Hember Jinan her sal li hemû cîhanê tê lidarxistin. Lê îsal bi taybetî jî ji ber rewşa Îranê jinên New Yorkî peyama piştewaniyê ji bo jinên ku li Îranê dijîn şandin. Armanca me ew e ku em piştevaniyekê di nav jinên Îranî û Amerîkî de ava bikin. Hêviya me ew e ku guhertin di civakan de ji bo jinan were kirin. Lê armanca me ya sereke ew e ku piştevaniyê bidin jinên Îranî. Jinên Kurd yên ku beşdarê çalakiyê bûn hin axaftin jî kirin û di van axaftinan de bal kişandin li ser tundiya ku li hember jinên Kurd tên kirin. Of course, today is of huge significance for. Ev rûke rojeka gelek giring e ji bo jinên Kurd, bi taybet ew jinên li ber xwe didin û rastî tundiyê tên. Weke mîna Nagîhan Akarsel li pêşiya avahiyê Jineolojiya Kurdistanê hat kuştin. Ne bi tenê li Kurdistanê, li her cihekî jinên Kurd rastî êrişan tên. Kevser Elturk li Mûşê hat kuştin, leşê wê hat eşkencedan û hat havêtin li kolanan û ev e tiştekê gelek pîs e. Jin jiyan azadî bijî berxwedana Kobanê. Bêguman wisa xuya dike ku dirûşma Jin jiyan azadî bûye sembola jinên ku li ber xwe didin. Her wiha ev dirûşm li New Yorkê ji bo zimanê îngilîzî jî hatiye wergerandin. Women, Life, Freedom! Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.